Dem baş temaşevanên hêja em di bernamekî Panorama heftê da di bernamekî nû de dîsa em ê bihevrene. Ev bernama Panorama heftê ji aliyê rêveberiya Çarpel Medya pê rêvebirin. Vê heftiyê dora min e ez hêvî dikim ku em tevî mêvanê xwe ve û tevî temaşevana ve em demekî berhemdar bi hev re derbas bikin. Beriya ku ez gazî mêvanê xwe ez dixwazim ewlê hinek ji wera behsa Covidê bikim. Wek ku tê zanîn ev zivistan ku ewa seqem zêde dibe û saxwaneyê ku Covid jî zêde dibe. Ez hêvîdarim ku milletê me û dost û hevalên me xwe ji Covidê biparêzin. Niha ka bira vê heftiyê mijarên me em ê bi mêvanên xwe re şive bikin. Mêvanên min kek Hüseyin Kaplan û kek Faxrî Karakoyunlu hûn her du jî bi xêr hatin sera serçava hatin ketin. Xêr be. Xêr gelek spas malê ama. Belê em dest bi bernama xwe bikin. Ji kerema xwe ew hevalê teknîkê bira mijarameyê ewil bînin ekranê. Belê, cardin û xêr hatin sera serçava. Mijarameyê yekem li Tirkiyeyê êrişên nijadperestî li ser Kurdan ranawestin. Me sernivîs wîya wayî amade kiriye. Niha li navçeya Enqerê Mamaxê li mehela ku dibêjin jêra dibên Türközü li wirê kesekî bi navê Volkan Temel, kesekî Kurd li wirê leqayî êrişeke nijadperestî hat. Dema ku êrişî wî kirin gotin ew ê Türközî ji Kurdan re bibe mezargeh ji birê herin. Bi wî rengî sloganan avêtin û êrişî wî kirin, wî derb kirin, birîndar bû û paşiyê polîs ji bo êrişgaran tirê lêpirsîn çê nekir. Dîsa wek ku tê zanîn ew malbata dede oğullarê di meha heftan da siyê meha heftan da heft kes ji wê malbatê jin mêr zarok şehîd ketin. Ez dikarim wisa bêjim zilm bû çünkü zilmek mezin bû, êrişek nijadperestî bû. Dîsa mehek beriya bûyera dede oğullarê
li İzmir'e yani de meha şeşandan dejin li İzmir'e xebatkara bi navê Deniz Poyraz hat qetil kirin êrişkarekî êrişî HDP kir çû ket hundirê HDP bi tenê ew xebatkara ku çay ji HDP'liyan re çê dikir ji xwe re bi meaş dûr da dixebitî wê qetil kir. Evana tev kek fexrî hema mişte dest pê bikin. Çi ye mesele? Ev çima evana êrişî Kurda dikin? Keremke. Ya de mesela ilişkirina bizi havayı evet ne yani em bejin evana bu yeri lüriye erdeye yani evana ne evun mi mesele jibin çünkü galiba tüm diro ki dinarı mesela Kurda mesela hani ilişkirina hani kesanını mesela Kurda vek milleteki vek velateki vek çandu hebuna milleteki wenda kirine yani. Eva erişajı ber havayı te domandın. Mesela erişa kesa insananı ne yani. Gava tübri havayı binere erişkirine ev kesana belki netişki mezenişi eskanı bejim. Çünkü set sala bori da tiştê ku di nav civaka Türk da hatî kirin perwerda wana em bêjin dijminatiya milleta karê ku katliam û jenosîdê ku li dijî eqiliyetan bêjin û dijî işte yên gayrimüslim û ev felsefa damezirandina devletê da yekîtiya em bêjin evekî milletekî eva formülasyona û ev şerra meselek ew nine mesela kesan nine ji ber vê ya eva meselana divê ya wek evê iceberg jê re tê gotinê tedî wek çiyayê evê em bêjin cemedê ew rokî wiyayê yani niha gava em bi virda bikevin roy mesela çel sal şerrekî germeyî bi çawayî de bira bibe li dijî Kurdayê ye yani eger ku herd alî jî bi hawakî ewek di nav hesabekî da wek Tirka vê danişiqlî bijî goreyî min bi vîya ve jî ya Kurd dibe Kurdin herotê kuştinê Kurdin îro 4000 gund wêran bûn hat şewitandinê erdîgariya Kurdistanê ye em bêjin 4-5 milyon însan ket kolanê devleta ket kolanên metropolê Tirkiyê wek ku tu berxika wek ku tu kecerika bişînî nav gura evaya evet yani bi xwe re wana proklemanayê bînin ez kanim tişkî bêjim yani ya tehlike tişkî dîyî tabii bi min evê dina em bêjin nîjadê din eqaliyetê din ji Tirkiye re tişkî îfade nake qediyan wan mesela yani Türk zanin ku hebûna wan û tunebûna wan an jî hebûna wan li ser tunebûna Kurdayê wî baş dizanin ya ku berxwe didî Kurdin ji ber wî bi min ewa vê dawiyê nîşana tişkî jî ew dike yani berê dihat gotinê gava ku bahsa wê dibû digotin wê çawanê jî biterkîn herin Kurdistanê mal û mulkê we navê ji me re bimîne yani bi min wek prova nav Kurd li wira
براستی زنگین دبن gelekî fakir pir lê li Türkiye sermaye ticaret karê mezin dina destê Kurda dayî û Kurd xwedî gelek ewin sermaye û hebûne li Türkiye birastî çavê xwe demakê bera ew ê Ermeniya û mal û milkê Rûma û Ermeniya gayrimîslîma dan ewna wê pirova ew ê jî dikin yanî Kurd li wir xwedî milkin xwedî erdin xwedî gundin xwedî fabrîkan in xwedî otêlin ji wan re tişkî nîşan didin nêze gava ew bi hûn ê jî vana wan dakin yani va îşana wisa hêsan nîne yani ez ji ber ya bes tenê ew nebû mesela dijminatiya Kurda berê Kurd çi bû cîranekî baş bû çünkü navê ne Kurd bû navê Rojhilatî bû Doğulu bû Şerqî bû navê wî neza çi bû axmaq bû işte sadık bû ji Türkan re xizmet dikir ama gava îro divê ku ez Kurdim kesayeta xwe şexsiyeta xwe dînê holê dînê ziman li hemper wî diparêze ji xwe ew dîn dibe yani ew kes wek kesekî tê nehesibîne dewlet ew şîret kiriye ew perwerde kiriye tu ji vana tişkî dikane bipêje ez ji ber wî ya bi min bes ew nebû mesela havînê tu zanî ji başûrê Kurdistanê malbatek li aliyê Anamurê bêş bû hat kuşt bi kiraba hatine kuştinê yani em bêjin ew geştiyar turîstê ku ji Kurdistanê hatibûn li Qaradenîzê çanîn serê wan em zanin yani bes di dewletê nine ev nîjadperestî ketî ruhiyata milletê Türk yani bi min tehlîka mezin di vir dayî yani dewlet hine qarara bidîjî yani civak wek hêsanî ew nabe ji vê wê devber nabe gerem diya bizanibin yani keko yani te dibêjî dewlet sibê bêje em ê bi Kurda re li hev bên jî dibe ku Türk xelkê Türk bêjin em qebûl nakin rast e yani ez wisa hêsa nabînim nêze dewlet mesela li başûr bi sedaf re hev kirin ne wisa yani tiştê nebû derketin li hemper millet em bêjin ew peymana hefteyî ew kirin bajor kirin îmzek kirin em bêjin 2005 da evet bingehîn destûrek danîn ew şiyê ku îro desthilatdarin û virda wê dan bi saxiya Kurdistanê xelas bûn dibin zilma Saddam da bûn pekî dijminatiya ku îro Kurda re dikin boy çi ye yani destûr vekirîye tiştê hatî jiyandin vekirîye hukmê Kurda vekirîye gitiş ew çima ev yani tiştê ku me hefteyî da dest xwe xistibû îro din xeteriyê dayî tu bawer bike heftê yani em fikra Kek Hüseyin jî bipirsin Kek Hüseyin Kek Fexrî Karakoyunlî dibêje dibe yani milletê Türk ku siyasetvanê wana bêjin em ê bi Kurda re li hev bên jî mümkün e ku ew qebûl nekin gelo ev mesele ku ewa di nava Tirka da carbicar pêl wek pêlên berê carbicar pêlên nîjadperestiyê bilind dibin carnê dadkevin bi hizra te gelo ev ji berê xwe da çê dikin an evan kesê ku van êrîşan dikin di nav hin saziyên veşarî ê dewletê dane û bi tenê em lê nêrin ku ev êrîş li ser Kurda bi tenê jî nînin
وەک کۆ جەنابێ وەژی دزانە درۆ بەرێ لە ئیزمیرێ سێ حەب کۆچبەرên سووریەلی هاتن شەوتاندن یعنی ئەو شەوتاندن بڕاستی tiştekî ecêb e û eviyanê wisa pir zêde di medya Tirkiye da jî cî negirt yanî di televizyonan da di medya civakî da zêde negirt cî negirt gelo hûn çi dibên divan ji bo van êrişa hûn ê çi bêjin مرحبا جوار merheba keko بۆ ev derfda me jî em gelkî spasdarin kek fexrî pir xweş anî ziman lêbelê tiştê ku ez ê karibim lê zêde bikim ev gengeşiya bu ji çend sal û vir de goserî daye jî texmîna min wêne tişkî tesadüf be hinkî dîrokî bingehîn çika wê heye nek tune fakat a got îro rojane got hemen her rol li devera carê li malkî dixin vir biterikîn û herin tişkî din heye tu here kîja mehellê Tirkî tu binere li wê derê bi kêmasî 10-20 êgo li Kurdistanê hatine kuştin hene ew jî bavê wan heye kurê wan heye qîzê wan heye diyê wan hene xwediyê wan hene yanî hinek jê sedem yekcê jî merev karibû yê jî vigirê bide û ya din wek kek fexrî anî ziman ez ê ji tarîxê kevnî dûr de tişkî bêjim ew Hesen Heybetlî hebû Sêrtî bû wekişa navî bihîstiye di zemankî de di warê xwe de li Sêrtê feqîr ketin bavê wî 15-20 merivê xwe dane dû xwe û çûne Stenbolê li navê wan çi ye ciyê sebze li tê firotin bazar halê birin wê de we çaxê dewlet hew qasî ne çîbû hew qasî tedî çi ji hev cuda nebibû kî bi çeşxwar li kî de karî wa bixebitiya ev na jî şuxlê 15-20 heba çûn wê de xwar hemaltî kirin laz li wê derê hebikî ji ber berî wan bi çend salkî çûbûniyet û digur de bi cî war bibûn û menfaeta wê de gelek wan xweş hatibû wexta ku çûn ewil ew kirin wek nîvxulamkî xwe çilo got hûn ê dibin emrê me de bixebitin me çi îş dawe hûn ê ji sedî va qasî bidine me mecbûr bûn feqîr bûn jar bûn qebûl kirin ewilî qebûl kirin çendakî xebitîn Hemal Hüso bavê Heybetlî însankî şiyar bû însankî wilos kêrhatî bû ji xwe di fikirê dibe mana ev ne dewlet ew ne ew jî wek em ê ji Trabzonê û ji Samsunê û ji nizam kî de hatiye vê dê ji xwe dixebite ma çi cudatiya wî û çi zêdetiya wî li ser me heye got ez radim xeracê dimî ev ya merivê xwe top dike dibe la hûn biya me bikin kanî em ê nema xeracê bidin nevana ji xwe dişuxin va me jî vê dê nas kir û xelkê em nas kirin em patrona nas dikin û em kamyonciya nas dikin kêfxweşiya got din em e û hezkirina got ji me dikin ji bo ku em bi dil û can ji wan re dixebitin jiya wana bêtir e em nema dinewa neyse em na li hev dikin û diçe ji wî patronê wana re dibêje dibe jîro pêviz xeracê nadime te dibe çima ê divê bes e yanî tu cudatiya min û te ji hev dû tune tu jî xebatkarî ez jî xebatkarim tu jî barê xelkê bar dike dadixe ez jî wekî te me yanî ji bo çi got ne zilm be ji bo çi ez ê vêna bidime te vêna tê bide me ew jî divê nadime te welhasil hevkî navan de nexweşî derdikeve ev na lê dinere ê wê çaxê meselen laz hene em bêjin bi seda bi dusu da wana qey 15-20 dikin ew Hemal Hüso dibêje dibe law ji merivê xwe re dibêje dibe kor law ez ê îşev herim ez ê vî serkêşê vana bikujim wexta ku min kuşt wê gazî wan keve hemî ji xew rabin
و به هوار و قیرین دبی وقتا گو موی کشت و هوار و قیرین وان کد هونجی وان بد نبر سینگا خوا و چک کد بر و لیبخ هونو بگرن همیش بر و بازدن اما بسر کبن عینی تاقتقی پیک دینن و بسر دکبن هیجی گروی مروی دوستوی آنا پازار چیگه دسته سرتیا و بدلیسیا ده بله همه پازار ترکی دسته کردا دنه متحد دسته کردا ده متحدی دسته کردا ده یعنی بره شغله گو گران وانا پاشا بون آغا بون وانا قیمیش خوانت کرن با کاری گران بکن اوه گوش فقیرتی جارتی چون اوه دی وقتا گو با ایشانات کرن ایرو وانا گجبونه راند مرکزی آنا تهر الاستانبول تلید نره یکی دو قرزی کی بچوچک ده کرسی کی تنید کبیه تلید نره کرتا چاقماقا تعمیر دکاو دادگره اما تنکارم 10 میلیارد جیوی بستیم کک حسین از خوازم تشتکیش تپرسم گلو سدم ev erişkariya van nijat peresta ev zamanı çepel siyasetmedarın Türk çünkü zamaneki pır neyini bir kartinin gelo sebep merv dikare beje sebep yekjeji ev zamanı siyasetmedarane teb bihirsin teb acizin ama gotinan ji hevrad vêjin û tev jî wexta besa Kurda dikin Kurda wek terorîst binav dikin gelo ez ê bême wê dîcî ez ê bême wê dîcî ew xilas bû pê de ez ê bême sedema a ji hindurê siyasetê de ev tişt ber bi mehela û ber bi kolana û ber bi skaka ve diçe yani divî warî de em jî hevkî bêhêzin em jî hevkî bêtaqetin mesela wexta gel li Sakarya law û bav ji bo sadece bi Kurdî axî bi min hat nekuştin gome Kurda reaksiyonkî wek a got hîran dîg hate kuştin millet hemî derket kolana nêvî jê nêviyê pir jê Kurdê mebû got em giş Hîranin û em giş Ermenînê got me jî li wa kolana em derketibana me gotibana ya navê kuştiyê me kî bû me bigota em ewin û me reaksiyonkî ha rê dabana ya belkî wê car dî çêbana ama ne wisa gelkî bi serbestî tişkî gelkî got meropê dêşê tişkî gelkî got dilê me re dişewite partiyê me çûn CHP jî çû HDP jî çû AK Parti jî çû Xudapar jî çû ji nav gişa a gelkî got ez pê êşiyam û got tişkî yani tişkî got tu sedemek çîk tune bû Mithat Sincar dibêje dibe ev kiryara hanî qirêj got çêbûye ev darbel demokrasiya Tirkiye ketiye Xudapar dibêje çê yani ji bo got ew jî xwe bi Kurdî penase dike ya hêlkî xwe ew dibêje çê ew jî dibêje evna ne bi şêwir û bi şert û şurût bû û bi aqilkî gol li ser hev gerandin û anîne vê qonaxê heymal nexirab berî wê pênc şeş meha di Mayîsê çendê Mayîsê de girtine ser wê dirê bi şêst heftê însan gotine hûn Kurd divê mijarê da gotinê xwe dawî bêje çünkü way 25 deqê me diqede hê em di mijara yekem dane me wext pir ji vê mijarê ra ew kir keremke yani ez dixwazim vê bêjim yani wexta got siyaset medarê me wexta got mesela partiyê me çûne ser saxiya wan heft însana yani li ba min we got şoxlê trafîk qezasîkî çêbû be xalkî me re apkî me re got çûber rehmetê me re çûye ser saxiya wî yani kesekî li wê derê li ber çavê wî milletî ranebû ne got ev însanê me ne em xwediyê wan in aqlê xwe bi serê xwe din tişkî din wexta wisa çê bibe em ê ji we qebûl nekin
و ام وی واری ام سپاس ام نکارن هوقا مجارا پر درێژ بکن هێویام ji we ku hûn heta dikaribin hinkî Kurd bikin bi rastî dermanê ku em leqayî êrişên nîjadperestî nebin divê ku em li ser axa xwe desthilatdar bin em hetanî di destê van guran davin ew ê gurin gur e li her derî gur e ew ê êrişî me bikin em derbasî mijara didiya dibin ama îcar ez ê mijara didiya ji kek Hüseyin dest pê bikim Sendîkaya Perwerdekaran bi navê Eğitim Senê teşkîlata wanî Mersînê broşürekî belav kir divê broşürê de malbatên zarokên ku diçin dibistanan dibistanên seretayî na yani yek û pola yekî sinifa yekî di doz sê çar na a 5 6 7 8 mafekî wan heye di sala 2012 da dest pê kir ew maf çi ye ew maf dersa bijarte dibêjin bi Tirkî divên yaşayan dîler yani zimanên zindî di nava wan zimanên zindî da kurmancî û zazakî jî heye ew sendîkaya perwerdekaran bang li balmatan kirin gotin ji bo zarokê xwe gere hûn di meha yekî da di nav meha yekî da hûn dersên zimanên zindî hilbijêrin zimanê dayîkê kîjan ve wî hilbijêrin û bang li mamosteyan jî kir ji mamosteyan ra jî got hûn jî çi bikin hûn jî ji wan re bibin ji wan malbatan re bibin alîkar û hinek ewkên teknîkî jî dan em bêjin yani hin zanînên teknîkî wek mînak ji bo ku ew ders di polekê da di sinifekê da bêdayîn divê ku dê hev şagirt mürecaat bikin hebe tabii ev piştî ku ew derket dewlet weka ku jê ew bû poşman bû ji wê bonê zehmetiya derdixe dewlet jî zehmetiya derdixe û wexta ku hênû ev maf hat qebûl kirin ew partiya ku wê demê em bêjin HDP vêgavê berdewamiya wan e ew ê partiyê jî got em qebûl nakin ev yanê ew ê bibe sebeb ku îndî perwerdeya zimanê dayîkê nedin me belê kek Hüseyin tê çi bêjî divê mesela dersa bijarte a zimanê kurmancî yani zarabayê kurmancî an zazakî û hilbijartina wî kerem ke برای عزیزانا وقتا گو مرو به تبایی المسئله دنره گرک حبکی مرو بپیوه بو وزنینه یعنی آنا چه سدم چه بو گو ترکی هات و قناغه گو کاری بد ملی ایتمه ده دری که آها جکرداره بکه yani ev kedik heye ev xabatik heye ev yani sermaye tişkiye li ba dilê me ez bê moxta got tiştê aha got derketin yani merev jî bi tişkî aha esasî ne wek mesela TRT şeşî heta çi bi tişkî esasî got merev karibe vî îşî bixe hemêza xwe ez qayîlim got berfireh bibe biçe serî îja hinkî li ser lêkolîn kir midî dibêjin li Mêrsînê ê got di vê xebatê de yek tenê mamoste Kurd e barê giran jî hemû ketiye ser wî camêrî ew wî jî ji malbatê Kurda re ji dostê xwe re ev bangawazî kiriye fakat yani ev wê hemberê wê pir
ne gel ki dilê me ro çêbe. Ji bo ku dilê me ro çêbe gerek kî pêşkêşiya vêna bike, gerek siyasî partiyê gol li Mêrsînê desthilatdarin û xwedî rêxistinin û di nava gel de hatine nas. Ew wexta got vî warî de alîkarî vî îşî bikin, ew astengiya û ew sıkıntıya got dewlet wê bi dizî li ser millet penase bikî, ew ê hinkî zayıf be, wê hinkî kêm bikeve. Yani wê hinkî binere got xwedîkî wî jî heye. Yani ana mesela wexta got sadece ew mamoste tenê here li kîjan mala welatxwarêzekî Kurd û gozanibe ferz e û rast e û ay koçber bûye ji ber got Kurd e wê cesaret neke. Çünkü li wir bi cî bûye, bi war bûye. Yani ji bo wî tiştî tu koçberiyê got bi cîkî dide here nade çavê xwe. Ji bo got ev pêk were û bi ser bikeve, yani ji vî jî re xebatkî lazim e. Xebatkî berbiçav lazim e. Xebatkî got evê got bi millet re li ser navê siyasetê xwe penase dikin, di pêşkêşa wana de ev tiş ancak biçe serî. Em li mêrvaya em li Qoserê ne. Li Qoserê qetine sed malê Qoseriya hemeyê Qoseriya tenê li Mêrsînê hene. Her malek dibêje 2 zarokê wan hene, 3 zarokê wan hene, her yekî binivîse ev dibe nizam çuqo. Ji ber wê yekê yani wê bê bîra we jî 2012 bû 2012 bû Kurd navê wê çi bû? Ew dernek çêkirin. Li Anqerê jî çêkirin. İbrahim Güçlü wana damezrandin. Pişra ev siyaseta me anha goledar tik kesî ne şîrîkantî û ne jî ji dervî wan heqê jiyanê nade ti kesî. Ji ber wê yekê ew Kurd der ew Kurd der ketin nava wê de ji bela wela kirin, hemû hatine girtin, tu pêşvecûn çê nebû. Yani ji bo wê yekê ev barekî ne wî mamosteyî û wê grûba wan mamosteya tenê. Ev milletê welatperwer însanê Kurdxwaz yani ew jî gerek di vî warî de hinkî destê xwe bin kevirxin alîkarî bi wan re bikin. Belê. Spas kek Hüseyin. Em ji kek Fexrî Qaraxoyîn bipirsin. Kek Fexrî te gelek mamostetî jî kiriye, tu perwerdekarî, ez dixwazim fikra te bistînim. Gelo divê ku Kurd vî mafî ji bo ku bi kar bînin, çi bikin? Wek ku cenabê we jî dizane, îsal dema ku mamosteya standin yani standin kar, mamosteyên nû ji bo zimanê Kurdî tenê 3 kadro vekiribûn. 3 mamoste standin. Em tev jî dizanin ku ev ya têr nake, lê diviya da ez dikarim bêjim ku xelqê me jî hinkî sûcdar e. Tu çi dibê diviya wayî da? Tek hedefî danê tek wek min got perwerde bi ziman, çand, kültura Kurda evaya yani bi dilxwaziya dewletekî dagirker, dewletekî ku dixwaze yani li rûyê dünyayê wê peyva Kurd û Kurdistanê û çand û huner û ewa wî rake ji vêya tu nikanî bipê yani diva şertana be. Ji xwe gorê destûra wan jî di xala çel û dudiya da her welat ev bêjin evekî hemwelatiyê Tirkiye ve Türk de hesibîne.
Kara çelu dudiyaş ku ev yani eva astengeki dibêjî ku yekî ku hemwelatiyê Tirkiye ji wana re em bêjin wek zimanê zikmakî, zimanê dayîkê dê Tirkî zimanekî din nê hîn kirin. Ev çi demeyî, çi gotine? Ev gotin Kurd, Türk, kî de birav ve hemwelatiyê li Tirkiye giş Türkin û madem ku Türkin ji bo Tirka jî wek zimanê zikmakî dê Tirkî tiştek nayê hîn kirin. Çi dimîne? Dibe ku wek zimanê biyanî hîn kirine. Yani bi kursa û bi hinek tişta falan. Heta niha tabii nekiribû nav sîstema wê, sîstema em bêjin perwerdaya Wezareta Perwerda Tirkiye. Bi rastî divê pêvajoya em bêjin 2012 da ber wî jî ewek derxistin lê ew bi hewakî dibû. Divê pêvajoya aşîtiyê de û virdawê de demokrasiyê de em bêjin hem ji bo Rojava hem ji bo Yekîtiya Ewropayê hem ji bo evê eva dest pê kirin. Mesela Artuklê li Mêrdînê üniversite vebû. Bi rastî karê baş çêbûn li wir. Yani niha tiştê ku wê demê bû ne dilê me bijî goreyê Tirkiye tu gava tê empatiyê bike yani. Goreyê Tirkiye şoreşek bû. Çi de birav be. Yani TRT Kurdî jî şoreşek bû bi min. Îro jî di TRT Kurdî de behsa Mustafa Kemal nakin. Behsa Ziya Gökalp jî nakin. Behsa Süleyman Nazif jî nabe. Di TRT Kurdî de behsa Ehmedê Xanê dibe, behsa Feqî Teyran dibe, behsa em bêjin Dîroka Kurd û Kurdistanê dibe, Erdnîgariya Kurdistanê dibe. Yani eva tişkî hêsan nine. Gerek Kurd eger dilxwaz û samîmî bin va ewana destketiyana bi destê xwe wisa ew nekirane. Mixabin di wê demê de ev partiya ku işte Hadep bû ya jî çi bû ew wan wê demê va ewa bi rastî bi zanebûn bi hesabê ew red kirin. Îro ez naçim evê, naçim Rojhilat. Kurdê Rojhilatê tu neyî. Tu wana me hesibî. Îro li Qoserê wekek Hüseyin got, li Heqarê, li Şirnexê, li Wanê, li Agiriyê yani yê ku çünkü pênc û şeş û heft ew ê dixwazin. Gava tu ziman nizanibe, ew zimana hîn nabe. Fakat tu ziman zanibe, hînbûna ziman kolay ye. Çünkü herfê Latînî ye û çiqu tu zane, tu Kurdî jî zane, bes tê nivîsa wî hîn bibe. Pir hêsa ye. Ne tişkî ew e. Lê îro eger wê partiyê evaya red nekira, wê rojê bigota 6-7 milyon însan rêyê wan digire. Tu du zara da bihesibî li her malbatê 12 milyon însan dike. Eger gava vana samîmî bana û biryarek siyasî bigirtana ji endamê xwe re yê ku rey dan wana, yê ku hatin kuştinê, yê ku ew bes ji wan re bigotana. Hûn ê herin vê evê bibijêrin. Vî heqî hûn ê bibijêrin. Bigotana bi rastî sîstema perwerdeya Tirkiye dat xetimandinê. Û vaya kanîbûn bibira navê Yekîtiya Milleta. Bibirana ew e hukûka navnetewî. Evana wisa dibe. Keko ez dibêjim divê ku milletê Kurd gere hinekî dijî bi hestiyarî nêzî ziman bibe. Ziman ji
kalkalke min tiştê ku mîrateya ku ji min re maye zimanê wî ye. Yani em bêjin ew kalkalkê min başqa tişkî wî ji min re nemaye. Zimanê wî ji min re maye. Divê ku ez jî wê mîrateyê dewrî zarokê xwe bikim, zarokê min jî dewrî zarokê xwe bikin. Mixabin di wî warî da li Bakurê Kurdistanê ew hişmendî hinkî qelse. Bi hêviya ku milletê me hêdî bi zimanê xwe bigire û wan siyasetmedarên Tirk ji xwesteka ziman jî aciz bibin. Belê em derbasî mijara xwe sisiya bibin. Kek Fexrî hema me ji te înca dest pê bikin mijara sisiya. Krîza aborî şeva 20 vê mehê êvarê piçkî derengê şevê bû. Civîna kabîneyê bawerkim hebû û piştî civînê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan derket televizyonê da peyivî û di nava saetekî da dolar derket. Êvarê dolar 18 bû, yani 18 lîra û 38 kuruş bû. Lê 21 mehê navê rojê bû 12.46. Vê gavê di binya 11 da ye. Di nava rojekî da, şevekî da hema bêje ji sedî 26 falan dolar ket. Di wê şevê da bi milyara dolar hat firotin. Banka girtî bûn, em bêjin daireyên fermî tev girtî bûn, lê hat firotin. Hinek dibêjin ku evyanê bi awayekî perê hineka digîje hineka bi vî awayî. Yani kesên derdora kabîneyê û serokkomar bi vî awayî ew û tarafdarên xwe, alîgirên xwe bi vî awayî perel kar dikin. Ji qewlî Diyarbekirê ya ve perelê dixin. Belê keko tê çi bêjî di vî warî da? Kek herîfî ez neaborî nasım. Lê yani em jî dişopînin. İşte di bernamadan dişopînin. Em dora 20 sal 20 zilamî jî dişopînin. Niha ev iktidara êdî wek dewletekî, yani wek dewletekî ew dewletê ku berê em jê nerazî bûn jî, yani devleta Tirkiye wek wê dewletê jî naşoxile êdî. Yani sistemek bi serê xwe û oligarşîk evek çêkirî di nav xwe da û besêdî yani em bêjin ewleya hundir, yani iş güvenlik dibên ya derve dibên, istihbarat dibên, çawiş û niza pisporê evê dibên, heta bekçiya dibên, heta hinek evê medrese û camî û ew falan ocaq mocaqê evê vana gişt sivilizasyon, sivîl ewin, tevgerên sivîlin. Vana gil wazîfedarin. û ji vê sîstemê jaliyê aborî da herkes goreyê xwe yek û nêzîkî wan e di nav vê sîstemê de yî sûd werdigirtine. Ji ber wî eva êdî qirêj dixebite. Yani dünyayê rojavayê ev kesa ji ewa xwe derxistine 5 sal, 4-5 salî vê dawiyê êdî hêviya xwe jê birîne. Çünkü karê İranê kiriye, perê İranê, petrola İranê bê usûla em bêjin dünyayê ew kiriye, işte rast kiriye, ew qediyayê îjar perê
Venezuela'yı و zêrê و kokaîna wê û ev tiştê qaçak wana destavêtî wa dernana destavêtî niha bahsa wê dikin îro li piyasa Türkiye zeytun yani ew hebûna zeytûna sedî bîstê wî zeytûnê Afrînê yî sedî bîstê wî yani bile sebep Türkiye nakev hinek ciya talan dike yani em dibin aborî êdî bi sîstema devletbûyînê em bêjin hinarde û wê naxebt yani ihracat û ithalatê û gorê qarûna naxebite rûsûma wî vergiyê wî û ew ê wî vî awayî naxebite dewlet goreyî şertê xwe goreyî ku vana damezirandinê dixebite yani gayri yasal ji ber wî keko kam îcar ji kek Hüseyin bipirsin kek Hüseyin li gorî em bêjin odeya esnaf û sanatkaran a dikandariyan em bêjin a Diyarbekir di nav vê salê da 958 dikan ku di nava wan da 27 firûnên nanin hatin girtin xwe girtin yani wan bi xwe dev ji kar berda ji ber ku kar nedkirin îndî zarar dikirin têda dîsa li Farqînê Amedê zarokekî 10 salî bi navê Yunus Emre Bînen ji serma ji ber ku ew dedaş ku dibêjin saziya karebayê a elektrîkê ku elektrîka wana birî bû sebî ji serma li gor doktora li gor raporên doktora sebî ji serma jiyana xwe ji dest da wisa xwanê dike ku ev krîza aborî ewilê wê li Kurdaxe hê em bêjin encamên wî hê tam natine tê çi bêjî keko di vî warî da Yekeke wala ji niha de hêdî vî serî rê dide belê yani me bi hawkî mesela sermê em hevkî dibûr de rehetin ji ber ku hê qeşa tune hê bayê ûro ji zozana bayê berfê hîn ber bi me de nehatiye keko mêrdîn hinkî germ e hinkî germ e hele qo serê hîn germtir e mêrdîn sar e belê ji ber wê yekê ew astengiya me wisa hîn dest pê nekiriye lêbelê car dijî yani mesela psikolojik de a serî da mesele gelkî xerab e yani millet wek nû şêşiyar bûye kî bêketiye çi durûnkî ne gelek xweşik rojkî dire marketê lê nere got deh were qedistînê roja din dire got bûyî 12 13 ji ber wê yekê hîna nû bi nû bi tişt hese keko ez dixwazim tiştekî dijî ji ber pirsim kerim ke niha li hinek dibêjin ku sedemê vê krîzê ev hikûmeta heyî hema didizin û hema gendelî heye ji wê bonê îndî perenemaye lêberê hinek bi taybet Kurdên me pir wisa dibêjin sebebê wî ev şerê heyî ye şerê ku Tirkiye dimeşîne îndî bi çawana têra vî şerê nake li Başûr şer dikin li Rojava şer dikin li İdlibê şer dikin li Ezerbaycanê new li çi zanim li Lîbyayê new perê wan îndî têr nake ez bi xwe jî ez zanim ku bi 10,000 hinek behsa 40,000 50,000 ew wan çeteyên Ereb ê Sûriyê bi maaş wan xwedî dike tamamê tecîzata wan dide tê çi bêjî di wî awayî da li gorî cenabê te sebeb çi ye ew rastîkê rast e yani wena li Tirkî gelkî tê peybandin belê yani di wî warî de ew meselekî me ji bîr kir gem bêjin mesela te got ew sê hebê Sûrî hatine şewitandin ew nacî sedem ew bû ku
گوهر دردکم به سوریه به işgal kiriye. Nan jmer ne eştine. Ve perim çünkü bixabetin em birçi bune. Yani iyice evci tişki vaye. Mesela vek mesela go cenabete ani zaman Türkiye ci nemaya go ne çüye ne ketiye. Be hazara çete be dolara maaş addı. Ama tebece jüye dirici desvala vedgere tişki ne diyare em nizanen yani. Türkiye devlet talancıye. Yani uci ki go dahale xerç bige go sedi nestini mesela vak kek ani zaman Afrin çiye? Afrin bajar ke. Ama la Afrin zeytune ne? Hayyani go bidare zeytun anne le Türkiye frotun. Tu dev zeytuna berde. Bele. Bele keko ez ama veya derbasi ama vena derbasi ev alikariya go ev talana go dikin yani nakebe bütça devleti gojbo millet bixebitine. Bele. Ez dixwazim em derbasi mijara xwe çara bibin. Bi rastî ez wexta wêneyê Heyder Qurbanî dibînim ew di wêneyekî dewsa vedişire. Yani dikene hinkî ez pir berdikevim. Roja 19 vê mehê serê sibê li zîndana Sinê hat darvekirin. Bi tometa hevkariya PDK İranê dihat sujdar kirin. Goya gere li gorî parêzerî wî îtiraz kiribû ew dosya wî hê biçe mahkema bilind li mahkema bilind ew bata dîsa dosya wî bata vekirin lê belê hema jinişkava wî dar vekirin piştî ku wî dar vekirin rojek piştî wî gel çû ber derê wî û li wirê xwe pêşandanekê li dar xistin. Tê çi bêjî Kek Hüseyin di derheq şehîd Heyder Qurbanî da? Keko ji bo kek şehîd Heyder ez gelek xemgînim û bejna xwe ber wî tewînim. Ew dijminatî bêminnetî ye. û ji dijminatiyê re sînor tune ne. Yani wexta got ew lez û bez got hatiye dardankirin ew tirs û xofa wî got çi qas li ser bandora tirsa wî li ser Îranê girîng e got hetanî bi lez û bez ew ji ber xwe kirin. Lê belê tiştê got gelek kêfa min jê hat got gelê Kurd cara yekeme li Îranê bi girsayî li pênc şeş qeza xwe pêşandanê gelek wilo yani qelebalık ev tiş şermezar kirine. Ev ciye kevxweşiyê. Lê belê wexta ku îja mero li wî dinere Mihemed Selîmî jî tê bîra mero. Mihemed Selîmî wexta ku bi hunerê xwe, bi xebata xwe, bi zanistiya xwe, bi cîgera xwe got dikaribe ji xebisxanakî dagirkir weke Îranê bireve û here xwe bavêje hemêza birê xwe û birî wî bigire car şûn de bide û piştî rojkê wî daliqînin ya gelkî xemgînî ya wî ye na Heyder Qurbanî ye. Heyder Qurbanî wezîfe xwe kiriye û li ser wê bîr û baweriya xwe Kurd û Kurdistanî şehîd bûye ketiye rêza şehîda çûye bûye mêvanê Qadî Mihemed û Nemir Barzanî û hemû dost û hevalê got ji bo Kurd û Kurdistanê hatine kuştin. Yani ez karim kurtasî de Spas. Belê
kek Fahri tıp parezeri yani hukuknaseki vekta ku merib li İranê dinêre bi rastî darvekirin li İranê gelek zêde ev taybet jî Kurda darve dikin. Nizanim çend dewletên dinyayê darvekirin têda heye lê belê darvekirin duwarê hiqûqî da ez dixwazim hinekî te nêzî meselê bibî. Tê çi bêjî? darvekirin îro li Emerîkayê jî heye hûnzanin yani ne darvekirin bijî ewa mirinê em bêjin ceza mirinê heye li gelek cî heye li Rojava devletê Rojava hat rakirinê hûnzanin zêdetir li Tirkiye jî bi duê pêbajûrê de hatiye rakirinê fakat hinek eyaletê Amerîkayê heye devletê gelek devletê din jî hene çikû lê zêdetir yani ya ku em bibînin û tê gotin tê zanîn jî li Çînê û li İranê zêde ye. Yani ji ber wî ya İran bi serê xwe wek numuneke mesele yani çünkü yani darvekirinek pir be ew bi vahşî tê ew kirin. Mesela bêjin li orta meydana evê bajêr bi evê bi çûn çi bên bi makînê ewa kepçav niza bi ewa radibin insana darve dikin bi roja li ûra dihêlin yani vahşetekê dike. Eşku em bêjin tiştê ku di zindanê wan da tê dîtinê kes nizane. Fakat bi min dünya jî di vî warî da yani caliyê hukuka navnetewî da jî qelsiyê dike. Yani durûtiyê dike. Di naviya da Rojava jî heye. Devletê Rojava jî heye. Ji ber wî ya ji sîstema Îranê tê zanîn şikur. Fakat tu nikane ku ji bo serweriya devleta tu çav li hinek tişta bigire. Yani dünya eva sîstema devleta wer lanet tiştekî ku îro gava tu bu devlet tu dibe her tişt. Dixwazî 100,000 bi. Dixwazî Myanmar bi, dixwazî niza li kîderê ew bi. Tu dikevî bin sîwanê hukuka navdewletî. Ji ber wî ya devletbûyîn tişkî wisa ye. Yani Ji xwe minê jî bipirsiya min ê gota ji bo ku Kurd tûşî van darvekirina nebin divê çi bikin? Yani ji ber ku Kurd yani tamam tu jî darvekirinê dibe. Em bêjin li İranê ew wênek cî heye seda ew wênekî li dünyayê ew jî hat ew kirin qebûl kirin tê qurşûnkirin jî bi sed li başûr tenê ne li bakur em bêjin ji koşkiriyê bigire ji Zîlanê heta Zîlanê heta agiriyê heta wê bi seda bi 100,000 bi 10,000 işte li Dêrsimê însan hatin qetil kirin yani ew wan gotin ku wek ewa çi dibên mişka me jar çavliyan ve gome wek mişka jar didayê em bibînin ewa qîza manevî ya Atatürk Gökçe digo dava me ew bi ser wan da direşan ew digirt keyf digirt zevk digirt falan filan. Ne icabî ku em dûr herin nake keko wayê hê roboskî doperê çêbû. Yani ji ber wî ya evaya devam dike wê devam bike ji bo wî yani ha darvekirin ha bi tankê Abramsê êrişkirin ha bi Daişê şerjêkirin dermanê vî karî dewletbûyîn e. Gava tu ne dewlet bi tu ewlaya te tu neyî. Tu gava dewlet bi tu 100,000 bicî tu 50,000 bicî te seni nikan destê xwe dirêjî te bikî. Meharet di dewletbûyînê de yê.
fakat devlet boyuna kurda wer lanetek çekirin ku evê ku ji bo ku Kurd bibin dewlet ji bo Kurd nebin dewlet 100 sal berê proje çêkirin. Mesele virdayî. Yani ew toxa lanetê, ew gora lanetê 100 sal berê bi destê vana li hûstiyê Kurda hatî piçikandin. Ji ber wî qehremantiya Kurda, tevgera Kurda li goreyê dunyayê binêrê bi 100 şoreş çêdibû. Ama tu dinêrî nabe. Ji ber wî ya yani ev laneta ku devleta sistema devleta heta ku ra neve û bi vî hawayî evekî ewnekî bi rastî halê Kurda ew ê wisa be. Yani ew ê ya wer kurşun kirin ya wer bomba kirin ya jê wer darbe kirin. Yani heta Kurd bibe ez Kurdim qedera wana bêviya ez te ra bêjim tu neyî ya jê wan da bibin. Yani ya bibin devlet ew ê hebin yan jî wan da bibin. Ew sayî. Meselê wisa ew dikin. Belê. Spas keko ka em derbasî mijara xwe pênca bibin. Mijara me pênca li bajarê Silêmaniyê roja 22 vê mehê di nav yeneke û pedekê da civînek çêbû. Di encama wê civînê da jî komîteyek hat avakirin. Berdevkê Partî Demokratîk Kurdistan Fazil Mîranî hin agahî da di derheqê civînê da got em ji bo yekrêziya Kurda li Bexdayê yanî li hember hikûmeta merkezî got em Kurd bi yekrêzî tev bigerin em di nav hin em bêjin tevgeran dane em lêgerîne ev ya lêgerîne em ê bi partiyên din re jî civînan çêkin em hêvî dikin ku em ê wê yekrêziyê ava bikin. Belê bi hizra te ji bo ku Kurd li Bexdayê em bêjin li qarişî Ereba mafê xwe biparêzin gere çi bikin? Çi em bêjin ew ka yekrêziyê heye feyda yekrêziyê ew ê ji Kurda re hebe. Keko ez te ra bêjim yani wek wezîrekî dostê min wexta xwe da gotibû Iraq mir kirin tabûtê di zimara dawiyê jî Kurda lêxist. Niha bi min Iraq ne dewlet bû, Sûriye ne dewlet bû, sensasyon jî ne dewlet. Yani mesele sadece mesela Türkanı ne? Kurdanı ne? İro Kurda jura derxijî çi bixul serê bixul hevdû nakin. Yani Sunni bixul hevdû nakin. Ereb bixul hevdû nakin. Yani Müslüman bixul hevdû nakin. Ji ber wî ya yani halê Iraqê wisa ha tu di nav mala xwe da tu yekrêziya xwe biparêzî tu yani bibêjî nebêjî lemper dijminê xwe lemper dostê xwe jî tu bihêzî. Fakat şanssızlığa me mezin heyî û di va çarpiyên salê dawiyê da jî hîn ew bû hîn geş bû jirgî ku yeneke di nav xwe da ev mesela Lahor Şêx Cengî û Araz Şêx Cengî û Ala Şêx Cengî û Kasımî ketin evê bi rastî yeneke ji çizgiya evê jî bela kirin ji çizgiya rahmetî Telebanî jî bela kirin. Çünkü Telebanî ew li dîrokê ma bi kemasiyê xwe bi evê xwe em ya berdin lê vê dawiyê wek stratejîkê bi pevekê re lev kiribû.
fakat gava ku jina wana va awan goran qetiya û Lahor cengî û araş cengî zarê em bêjin birawî zanyarî virda wê ra girtin destê xwe û bi Îranê ra tevgerî kirin xwastin Süleymanyayê ji evê veqetînin ji bo vêya xebat kirin dewra berê yani dewra bertirê Kurd yekrêz bû hêsir bûn li Baxdadê lê dewra berê Kurd yekrêzî ew nekirin xwe bê ewa wan işte li meclîsê hûn zanin Serokwezîr bi evê Iraqiye hat bijartin yani Kurd dewra yekrêzî ne eva qes bû xwe ewa îro ji wê salê şûn de ji evdeyê şûn de ev tiştê hat serê wana jî bi rastî neyekrêziya wan bû li mala xwe neyekrêz bûn îro tiştê ku bû şûn de yani wusatê xwanê işte ew erk merkê ku dest Lahor da bû dest niza êdî da bû hat girtinê fakat ew kadroyê berê hûn zanin jarda dayî kirin mesela jê Mellebextiyar hem teorisyenê wan e hem kadrê berên işte Resul Alî û êdî û virda wê da evana bê bandor kirin ji ber wîya li wira duzen nayê girtinê yani yekrêziya ku ew dixwazin pedeke warî de samîmî çünkü xwe ew dibînin yani xwediyê Kurdistanê dibîne dixwaze Kurdistan bi şeklekî bibe dewlet bibe ew ji bo wî fedakariyê dike bi rastî fakat ewa çepîtiyê ew klîk em jê radibên ewa di nav çepîtiyê de ruhê çepîtiyê de klîk bûyîn heyî yani ji ber wî va klîka heta ku çareser nebe geneke nebe partîk bi serê xwe û ewa di nav wan da problem hal nabe yani lalîkî Talebanê Qubat evê serokwezîrê Arîgirê wî yê evê maliyê wezîrê maliyê ji yenekê yê perê wan derin evê derê em bêjin hisa wan diçe Süleymaniye li wira wenda dibe du rez vê ku hikûmet pere nadime yani tişkî wîsayî ji ber wî fakat ez bawerim ku Kurda yekrêziya xwe di vî warî de dîye evê vêya çê bikin bi şeklekî problemê wanê mezin car de herhalde devê da têxwanî di mesela Serokkomar da têxwanî yani vêya wek evê eger li wira hevdû bikin evê li hevdû bikin fakat aliyê şiya ji xwe nebhevrane yani asıl mesele di nav wan da yî ji ber wî eger ku em yekrêziya çê bikin em li dijî evî wana bihêztirin heta em kanin bi wan re evê jî bikin wisa têxwanî sadir wayî çel û pênc ro ew dayî wana اینجا ji Kek Hüseyin bipirsin Kek Hüseyin li gorî te van dewletên cîranên Başûrê Kurdistanê dewletên dagirker bi taybet İran ew ê bihêle ku ew ê qeweta wan bêşkênandin û wê Kurd dikaribin bigîjin hev ew yek û ê didiya ger ku Kurd bigîjin hev li gorî cenabê te ew deverên maddeya 140 dikaribin bi dest bixin belê keremke keremdar be eko wala yani pir zor e û çünkü birîn xedar e yani rûj hestendine û fedî di nav wan de nemaye û şert û şurûtê wan gelek ji hev cuda ne yani îro bi çi sedemê hatiye wê qonaxê ku wê bi hev re yekrêzîkî û destdostanîkî bidin hev û berê xwe bidin Bexdayê û li ser navê Herema Kurdistan bi yek dengî penaseyê wan bikin ev kêfxweşîkî ama
fakat valla tu baweriye nademere. O mesela yeneke jî وكك قلت يعني او ديروكي مثلا كك جلال طلباني لبلي حياغو بمرجي هين yani eğer بچوچك جي هبون ama bu Kurdistani işdimeşan yani ula eşkere vekivana tu hendek dinava xew pedekê da çênet kirin lê belê evna piştî ku ew çû pê da yani vana cudatiya xwe dijunantiya xwe û hemû tiştî li ser PKK girêt ama me kişa televizyona dît yek ji wan derketibû digo eger PKK bi ser biketa wê tu qîmetê herbiyê me nemaya me veya bi hêz û quweta xwe me ev têk bir yani ev mesela referandumê me têk bir eşkere anî ziman piştî wê bandora Îranê li ser wan ne şuxlê wilo bêje hevalkarî ki örgütsel dostaniyê yani bandora Îranê li ser wan zêde yani bûyî weke millekî wan yani wê bi çi cesaretê wê bi çi awayî wê karibin xweş bin bandora Îranê xilas bikin wê Îran باور nakim got vana bi vî awî wê bixwaze got gavnê wilo eşkere û ji bo ku Kurdistan pêş bikeve û ji bo ku hevaldostanî da çêbî got yani wa bimeyzîne û lêbelê tiştek kek ji anî ziman mesela ana tu binere ma Iraq li ser çi dewlet e Iraq aslında döndürüyor xwe de wexta ku dure yani ew nîkokiyê nava Şiîya de nava tu kesî de tune ê nava Suniya de hene tu kesî de tune fakat hettanî got mesela Kurda hebe ve ew jî ji bo tevaya Iraqê xwe bûlo jiyana xwe berdewam bikin îje ême em Kurd ne yani em Kurd yani em ne netewin yani em nekedîne ji bo netewa xwe yani berjewendiyê me ê örgütî veya partîtî yani di ser welat re ye yani ji ber wê yekê astangiya me mezin gelek ew e netewin lê belê ew hestên netewayetî hinkî mixabin ême Kurda qelse qalsın herê yani esa mesele yani mesela mezin gelek dugur da ye yani ev gotine mesela tu derkeve televizyonê li hemberî dinyayê tevî tu bêjî mesela referandum me têk bir got me têk nebirna em têk diçûn wê Mesûd Barzanî bi ser biketa ya tu kiye Mesûd Barzanî kiye wata got mesela Kurdistan be yani astengiya me nej derve sıkıntıya me gelkî girîngî mezin nej derve meselê me hindur û dane vay devê ev deriyê Sêmalka ay çadir kî vegirtine dewleta Tirkiyeyê em ê di mesela Sûriyê de werin ser wîrê em hema madem derbasî wîrê bûyî em hema derbas bibin yani li Sûriye Türkiye û Rusya bi taybet ev her sê jî li Sûriye da Sûriye bi xwe Sûriye qebûl dike û Türkiye û Rusya çi dixwazin di wî warî da tê gotinên xwe bêjî û Kurd rewşa Kurda çi ye te behsa deriyê Sêmalka kir carna ew ciwanên şoreşger ji wan re dibên êrîşî partiya dikin Molotofa davêjin partiya êrîşî em bêjin saziyên ragihandinê wek Rûdawê wek Kurdistan 24 êrîşî wan dikin ez dixwazim tu ewilê van dewletê hanê çi ji hev dixwazin çünkü di hinek ciya da digîjin hev di hinek ciya da lê nêrî hatine hember hev ez dixwazim di wî warî da tu gotinên xwe çi ye gotinên te çi ye li ba me ez yani ego di Sûrî de
yani bandora wî giranî got li ser Sûrî heye Rûsyayê. Yani Evet. Sûrî berî 5 salî de eyaletek Rûsya bû. Xwe Ewropa nasettin, digo em sosyalîstin, ew jî bi wan ve dimeşiyan. Lêbelê mesela Tirkiye gorê danê çû ketine wê de yani bi texmîna me wexta ana got hikûmeta Sûrî dibêje yani hatay a me ye gerek Tirkî jê derkeve bistînî ew bazarek din rê şanî mero dide. Li ba dilê me ew bazar wê çi be? Wê talî Rûsya têxe navbeynê wê bêje bera Tirkî ji vê heremê vê dê derkeve. Yani ji navê çi ye? Ji Koban Efrînê û ji girê spî yani ew wê wek şolê bazar gulo dîne bîra me. Rusya jî diwir de Rusya jî diwir de cî bi cî em dibînin yani astengiya ji Tirkiyê derdixe. Ji bo ji ja berî niha bi du roja eskerê Amerîka jî hatin di çend ciya de xwest got derbas bibin eskerê Sûrî rê nedana wan talî rê nidin ji xwe re vekirin hatin rê Qamişlû. Keko tu dibêjî Amerîka dixwaze çi bike? Yani wê çi bike ez nizanim ama îro wexta got hate cara yekeme got milê xwe daye ê PYD û li pêşberî kamera û televîzyon û dunyayê tevî. Got hatiye di Qamişlo de di sikaka digere ji xelkê Qamişlo re eşkere dibêje em di gaziya we hatine. Em nahêlin got tu kes li vê derê bê we dagir bike û zulm û zorkî li we bike. Yani baya cara yekeme em vê dibînin ama ya din veşirtî ya din gojmer pêwîst ya din got em li ser disekinin mesela PYD û NKS'yê. Yani PYD her carê wê Amerîka wê bê em gihaştine qonaxekê wê berdevkê PYD'yê siyasî wê derkevin wê meselê şolî bikin. Wê ji pêşmergê roj bidine xebera. Vay nû tiştik dest pêkirine pêşmergê roj zarê wan, jinê wan, bavê wan, diyê wan hemû tehdît kirine gotin hûn ê ji vir koç kin. Çawa got li Tirkî nîjarperest ji Kurdê Tirkî dibêjin divê ji vir koç kin û herin warê xwe evnêdî jî dibêjin ji vir koç kin û tu cîwarê welvêdê tune ya hûn ê zarokê xwe bînin têxin hemêza me ya jî ciyê welvêdê tune. Çadir vegirtine heft dewleta Tirkî dibêje me bi filan koordînetê û bi aha şiklî me wan dane kuştin evna derxistinê dibe pêşmerga wan daye kuştin. Û dijîtî û dijminantiya Kurda dikin. Yani mesele jî tamam li ser Mesûd Barzanî diedilînin. Ji bo wê yekê îja dimîne mesela Amerîka. Yani ev mesela astana bay derketiye rêziya Tirkî esas kirin. Yani dûr de biryar girtin, xistin bin protokolê gotin yek rêziya yek destiya Tirkî ev mesela dibe toprak bütünlüğü awaya bi cîwar kirin. Dibe çeteyê li hundirê Sûrî, El Nusra û IŞİD û El Qaîde gerek zû bi zû ji wê dirbêne derxistin. Dibe li İdlibê gerek nema xelk bêne kuştin û aramîkî li wê çêbibe û millet dûr de rehet jiyan bike. Li ciyê din li nabê ji bîra min çû keçikek PYD komitana wê derketiye ban Tirkî dige bê em li virin em bi çekê xwe hazirin û wexta got tu were em ê bersiveke tund bidine te. Wek mesela got li
چیگه چاوا بانگوازی کی وان کرن گوچون وکا کوی شین همه فریان چون کزنا به کودا چون ملت ناف لپی چتا ده هشتنو و گوتش سکنه بویا هیجی دبه هر بجی بر خدانا می عفرینی بله ناوی وی چیه ایمی آدانالی دوران قالقان دگو biz عفرینی verdik ama kaza Hakkari Şam dinliyid go yerine alacağız. Yo mevede de mevede bistin. Millete mecua yakin dikaka go makaja o gidite beje çe. بله Sadam yekje jave lebele ana kase vek habbik hedi rişke wanjir dibe. Yani ev bedengiya xoy çend sal beri hinki şkandine. Hinki daxunyanyat den, hinki xo peşandana den, hinki xod bine xodi. Beri uno bedendi ki bu hamadu ko bira xarana be. A belki çeve be. Ayib deng neken. Hala bisakenin vay Amerika, vay Rusya, vay Fransa, vay navi İsrail. Belki vana. Ya o götü xo nebe xodi. Tu nebe xodiye doza xo. Tu nige xol arde nexi. Tu ser masi tu نحف دینی تو بوان نده قبول کرن به بیاواریا افتش چنابه چونکی yani ev فکر چیگا حزناکه و لوا قناقی ولو جناز سکنه چاوا زورید پاریزه او قاسی زورید ترسه راست انش خو هزن کو شدت بکارتی نه شدت انا از دناباند بسالی درجما عمر رببری کر yani zamanı gazhab umu ped hayani deber kişi yani eğer sad bun ev sadana dibin siwana çar habade ev berxodan ev serhildan ev kahramanti İyice ciberweye ki yani em negel ki umut şikestine fakat mesela go edbem go Rusya be İran ve Türkiye ولو gavne eşkere bixwaze Amerika çünkü tişkîdî de dûrde biryar girtine gotine petrola Suriye gerek ji destê neyasaya derkeve bikeve destê Sûrî ema wexta neyasayî kî nêzê PYD ye halbukî PYD nexwediye neftê ye PYD bekçiye neftê ye nefta Amerika ye ew bikirêj xwe li wirê îje dimîne di nav wan de PYD û PNK'ye biçî û NKS weta godwî warî de gokaribin bi rajî gavkî li ser netew li ser Kurdistanî gokaribin bi hev re bavêjin yani dibe got ji vê gengeşiyê parkî ji wan re derkeve yana weta got bi vî halî be bi vê lawaziyê be ti kesik tu qîmetê herbî nadin Evî kim ku bûya wayî ve belê kek fexrî niha hinek dibêjin ku Türkiye li Rojavayê Kurdistanê demografiyê xera dike yani li gor ew saziya mafê mirovan a ku li Sûriyê dibêjin ku beriya ku Türkiye têkeve Efrînê li Efrînê ji sedî not û pênc rêjeya Kurda bû vê gavê hatiye ser sedî pazda û her ku diçe jî xera dibe Türkiye bi hezrê te Türkiye dixwaze çi bike çima Türkiye çû Efrînê dagirt, Girêspî dagirt, Serêkaniyê dagirt heta çi îşê Türkiye li İdlibê heye gelo ew dibêjin terör korîdorî mesele bi rastî bi berayîn jî mesela terörê ye an pêşîlêgirtina Kurda ku xwe bigînin behra spî em bêjin wexta dikevin İdlibê rêya behra spî digirin
o wexta ku em bêjin Efrînê dadigirin yekrêziya axa Kurda a Rojava xera dikin, dixwazin xera bikin. Tê çi bêjî duya wê de? Kêkê Henîfî yani berê jî me got niha tedî em bêjin devam dîrok bi rastî şîrove nebe, dîrokê tu bi rastî rêk û pêk bêhneyîne tu nikan li hemper xwediyê wê dîrokê stratejîkê karekî jî rast bike. Niha 1921 bû herhalde ya jî mîsaqê millî ewek hebû. Em ewa mebûsana evê Osmanlî ya Dawiyê qerarek standin. Mîsaqê millî gotin. Yani cê ku Türk û Kurd dijîn evê dewlet bin. Yani Kurda tabii wek hevala jî got wek hûn zanin welatperwerî Kurdayetîk zêdetir nekirine. Yani hinek beş em bibêjin aliyê Îranê, Iraqê yani Sipaşûr falan ne têda Kurdê Tirkiye bi rastî di bin ruhiyata Türka da û Osmanlîcîtiyê da perwerde bûne. Yani tu bibê nebêje evekî wisa heye. Ruhiyatek gihandine hevdû Türka û Kurda. Wek ciyê din ne. Niha eva mesela mîsaqê millî mesela îro nine. Mesela dîrokê ye. Fakat gava tu Abdullah Öcalan bişopîne gotinê wîna te ew bike îro kivşe 20 sal berê gotî camêr. Camêr vekirî gotî. Mesela J1 mesela Hewlêrê gotî. Gotî mesela Hewlêrê çi ye? Mesela Hewlêrê ev e ku Hewlêr gere bikeve. Yani ew hûn hatta ew ku sohbetê dikin yani bana dibin işkencê da ne gotî sohbetê batîla uğurra dike va kevşe derket meydanê. Dibe ku hûn ê ji wir dest pê bikin Türkmenê welatperwerin ewin nas dikin em ê ji wir dest pê bikin em ê bi hev re kar bikin ew ê Hewlêr bikeve. Barzanî û Telebanî ew ê wekû çika em wisa gotî ew ê wekû çika werin bernigê we bayê biqede. Niha valatîk di vê evê de pêvajoyê de Tirkiye dît. Tabii ew ê gere em faktora vî zilamî jî bibînin. Ev zilama Osmanlîcîtiyê dike. Yani sistema anî ew em bêjin felsefa damezrandina dewletê virdayê da bi carê da heta 2023 hinek takvîma dide hinek tişta ew dike eva guhertina hêdî dike. Ji ber wîya îro hebûna wana wira wek ew ê ruhê mîsaqê millî gere rast bike. Tirkiye xwe bi vî hawayî dît. Ji valatiya ew ê sûd wergirt. Bi rastî çalak nine Amerîka. Yani siyaseta Amerîka wek berê li rojhilata navîn çalek nine. Hatî guherandinê. Yani îro dahî en zêdetir û li ber dünyayê dîplomatîk olarak hinek evê wan tahdê wan hene. Di peyedê re tu dîplomatîk evê wan tune yê. Gava tê gotinê divê em ji bo Daişê hatin ew jî alîkariya me dikin. Tu wekî dê ew wekî me tune yê. Vekirî dibe. Bekçîtiyê dikin. 11-12 hezar zarê Kurd boy bekçîtiya wê kuştine yani. Fakat bi Kurdê evê re ne wisa yê bi Kurdê başûr re dîplomatîk evê wan henin tiştê şûnda ve negere hene. Bi vîya ve jî 2017 da 40 kilometre ma eger ku berxwedana Sihêla û em bêjin Pirdê neba
Abrams tankı Abrams'ı Amerika'yı topy xu gihandibûn evi hewlerî û mesele gere hewler biketa. Peki Keko Amerika etxwazim divir da têkem naberê tiştekî ji cenabê te bipirsim. Ez ê cardinê werim ser mesela Rusya û Türkiye û Sûriye û heta İran wek tê zanîn civînên pêvajoya Astanayê car bi car dibin serpereştiya Rusya'da bi piranî ew îş ew organize dikin. Türkiye, İran û Rusya herî dawî çend roberê li em bêjin paytexta Kazakistanê civînek çêkirin. Di wê civînê de gotin em yekrêziya axa Sûriyê diparêzin û tiştê balkêş ez dibêjim. û gotin civîna pêş em ê li Tehranê çêkin. Lê wexta ku awan li wirê civîn çêdikir di heman demê de leşkerên Emerîka hatin wek Gokek Hüseyin anî ziman bi PYD re li Qamişloyê xwehêşandan. Yani vekirî buwan ra derketin kuçew kolana. Gelo evana mesajın ji hevra dişînin Emerîka û Rusya. Yani em bêjin wexta ku divên em ê civînê li Tehranê çêkin ez bawer dikim ku vê gavê miyê canê Emerîkiya divin şûjin û o di cilê wan de davêjin derva. Ew qas aciz dibin. İsraîl jî wisa. Tê çi bêjî vî warî de? keke be ev Suriye ve keval ev keke sejî got dedi ev demakî Kurdaj da parast dışmıştı var. Kapitalist olmayan yoldan sosyalizme geçiş. Yani henek devleti ku proletarya türlü fakat çi bu vaya hatta haftayı da bir Türkiye karana subayı genç şoraş karana çapara. Ve demi yani Mısır'ı, Suriye evi ketibin bandor evi. Ev tabi şerri sarda eva Rusya devci evi bernedayı ve dınav rekabeti da. Noha devlet tücari devletek ve devletek ra dostluğunu bayatı ve diplomasi su devan hatta ku evdu digri hevra hareket dikin. Leb hevra şerci dikin. Nam bebeci Rusya ve dosteki evi Suriye ve embeci stratejik dosteki Suriye ne evi. Çünkü hebuna Suriye lura hebuna vi le Rojlata navin le dici Amerika'yı evet ki. Yani ciki mühime. Peki evet çuma bu kadar Türkiye tekevi. Sorik mesela pirsek. Çima ji bo xatirê hinek tişta bû. Ew çi bû? Yani ez ê hinek rê bidim te. Heta cîkî. Yekrêziya Sûriye em diparêzin. Baş e. Devlet çi xwe yekrêziya diparêzin. Kesek îro li evê ji Tehranê diherin Washingtonê evî civînî ji Sûriyecî evê temsilcî Esad diçe yani. Kes nikan pêşiya wan bidin. Devlet bûyîn tişkî wîsayî. Ji ber wî ya Suriye, yekrêziya Suriye, yekrêziya Türkiye, yekrêziya Îranê ewa kesî nine. Ewa Amerîka jî nine. Amerîka jî naxwaz xirab be. Eş tara bêj. Îro naxwaze. Amerîka bixwaz gelek devlet wan xirab bibû. Naxwazin. Ew devletan evê heta cîkî hebin. Ji ber wî ya li Tehranê bûyîn, li Şamê bûyîn, sibê ve Şamê jî bibe. Yekrêzî ew qerara hatî girtinê vana gotinê dîplomasiyê di vana dêde bawer nekin. Fakat Rusya heta dawiyê Türkan naxwazin li wira bibîne. Eger Amerîka jî hevalbendiya Kurda dikir, bi rastî hesab û kitabekî wînê
وقتا گو عفرینه و سر عفرینه را نزا بحرا سپی هبا نزا چه هبا رینه دا سری کانیه رینه دا گری سپی چما ریدا؟ کک فخری از دخوازم ته هنکی لسر روشا کردان جی بسکنی وک کو جناب تجید زانه چند سال بره رزدار مسعود برزانی کت نواوانا هل دهوکه و لعوله لهوله دورال دهوکه هنک ریکفتن جید نواوان دا imzekrin لی بله پاشیه او ریکفتن ناتن جیب جی کرن دو رینجر امریکا و فرانسا ویگا و دخوازن وان بینن بر باهف وک دناوان دا یک رزیه کی چکن اداره یک هبش بدن آوا کرن دوی واری دا حال کردا چیه روشوان چیه از دخوازم لسرویجی تهنکی با آخری که حد جاری اشتر را بکری دبیشم ev ideolojiya PKK ava kiriyi çel sale mijiye kurda puçu piç kiriye ev be peyve kanı bejek evli puç kir dura piç kiriye noha eva çel sala liser mağduriyeti hati ava kirin ev mağduriyeta hatta ku biji ki vaya seri da Camergo jimalbatê gere herkes yek wer kuştinê gere tê kevin hundir virda bi milyona insan bê mağduriyeta xwe ketiye ne ekolojiya safsatayê Öcalan zanin ne efendim em qîzê kesîninin em jinê kesîninin em niza çinin ne wê safsatê zanin ne wekevê Qarasûgotiyê bê jin û bê patron û bê dewlet û êdî jiyan dest pê kir ne viya zanin ama pankartê ew ê didin destê ku xwandinê nizanin ewana ew dikin yani ji ber wîya PKK êdî aparatê dewletan PKK turneyê yani îro PKK turneyê Öcalan îro lûra sembolekê dewlet jî dixwaze bimîne PKK jî dixwaze bimîne dewlet jî bikartîne PKK jî bikartîne ji vî rolê xwe jî ew razî ye eşta rabêje ji ber wê heta vaya deşîfre nebe heta vana dewlet dest ji van ber nede vana aparatê Îranê bin aparatê Hecdî Şabî bin aparatê Türkiye bin aparatê ewa herkesî Amerîka bin Rûsyayê bin Keko rejî min hişyar dike divê heft deqeyê wema ez karim bikim ez dixwazim em mijara dawî biaxivin bi mijara dawî ra jî gotinên xwî dawî jî dora kîj we ve hûnê bêjin xatirê xwe hûnê bixwazin û bi wî awayî em bernama xwe biqedînin cardinê kek fexrî em ji te dest pê dikin Kılıçdaroğlu li kurê bû elma dabû bawerke edvêm qe elma daxa Enqerê ew kir li wirê civînek bi mixtaran û bi saziyên sivîr ra pêk anî di wir da hin pirs jê hatin kirin pirsek jê pirsên gotin ew pir behsa peyva Kurdistanê derbas dibe te çi divê jî te bikartînî got na min hetanî îro bikar naniye û wexta ku tê bikar anîn jî ez pir aciz dibim acisiya wanî ziman keko hema sê çar deqe hem vê meselê bê jî hem jî gotinên xwî dawî ez mesela evê jî peyva xwe biqedînim ew karê ku Cenabê Berzanî kir bi rastî
yani eci beditiye ez çubu bavi insaneki naife, insaneki hakikaten kurtpervere ev tişte kul dohoki hevleri çebu ev vina kedavi evavi deste PKK deste devleta berheba bu ev nebe bira kesfiye ev neki jiber ya eva kara hatta ku başur tek biçi vana karı xu bernadın eve devam bikiş ber ya el Suriye yekezi Kurda vırda ve da jinabinin ev çu hat mesela Kılıçdaroğlu ji Horasanê hatiye ji Amerika'ya hatiye ji Stepê Rusya'ya hatiye Kurd Türkiye hiç mi alakadar nak Beyva Kurdistan'ı yani tabi ne mecburice hezbiki emcic peyvanıza çe heznatın yani hezkernavici kes naxwazı gaba tu hezneki heneki işte hezneki eba nicat perestiye eba belki ama yani gaba verim hatta em diçin Kılıçdaroğlu em ver nêxuna ebevin Hatip Dicle gome çerkir gome peyva Kurdistan'ı me avet serguye diroki ne got بله evet Eko gotinên xwe dawî jî bêje em gere em tamam vêgavê yani ebêjin hewceyê wî nake Öcalan çi got heta ku PKK hebe başûr merzayî nav devlet ew ê axa bimîne falan filan yani ji ber wê ya ewlî dijminatiya Kurdistanê Kurt dikin birê me tamam ji ber wî gere dijminatiya Kurdistanê Kurt rakin Kurt bibin Kurd û Kurdistanî du ra jî li dijî xelkê derkevin bêj te çima wisa got êvar baş gelek spas sağ ol Kek Hüseyin tê çi bêjî ama Yani mesela Kılıçdaroğlu yani duvar ki di de gelki gerek merev şirove bike u li ser bisekine u ji Kurdara bêje bê evêgo bi destê we bi hunerê we bi xwîna we wê rabin li Tirkiye hev qasî destkeftiyê got 5 sal berê hûn dakiriye bi dest bixe wê anaka jî berê xwe daye Erdogan li ser hêz û quweta te li ser hêz û quweta te xwe penase dike jî xwe hazir dike ji bo ku vê îxtidarê biqelibîne here li ser wê dê qonaxê rûnê û wexta navê te jî derbas dibe ji te re xeberat de yani wexta ku dibêje ez jê acizim yani mana wê ne ama acizî tenê ye jê re dibêje dibê te hîç tu debera didiye gotinkî bi çûçik jî di lehê wana de gotiye yani bera ev mesaj em bişînin ji Kurda re ji Kurdê got îro wê sibê rayê xwe bidine dengê xwe bidine û wî bikine îxtîdar yani sıkıntıya me mesela Kılıçdaroğlu gotiye Kurdistanê hez nakim yani hez bike wê çijmir bike ama mesele ev e go yani dijminantiya mi bike û yani hebûna xwe dewletbûnê got li ser tunebûna min çê bike û hîn ji wê kormê avê vexwe û bi wî zimanî bi wê helwestê û wê bîrûbaweriyê siyasetekê bi sed sale bimeşîne hetanê îro û ez jî rabim wî onîrize bikim wî bikime îxtîdar got ji bo carek din talan koçberî û mecbûrî îskan û birçîbûn çê bibe ev gerek merev bangawaziyê merev gerek ne vê rexnê ne gol Kılıçdaroğlu bike em ê vê rexnê li êgo ana difikirin û dixebitin got Kılıçdaroğlu deynin ser wî textî rexnê me ji wan re ne gelek spas keko ez ji we her diyara jî spas dikim
ji bo ku hûn beşdarî bernamê bûn û spas ji hemû temaşevanên hêjara û hevalên rejiyê ji bo keda wan mala wan ava û her hebin belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe hetanî bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş. Şev baş. Şev baş.